Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayek û pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatû. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Maîda ayet 18. Dîsa di behsa van Yehûdî û Filaha de, di behsa Ehlul Kîtaba de, xweyî kîtab, vanê beriya me ku Allah Teala kîtab dabûne we, xwe yê Tewratê û yê Încîlê. Lê belê dev ji Tewrata xwe û Încîla xwe berdan. Bê çawa niha me Mislimana ev 100 sal zêdetir e me dev ji vê Quranê berdaya. Ev Quran di nav me de ne anayasa ya. Me çiwa qanûnê Ewropa layîqlik û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wan me aniye nav xwe, me ev Quran me terikandiya, me ev Quran avêtiye pişt xwe, bê me çilo wilo kiriya van Yehûdî û filaha jî Tewrat û Încîla Allah Teala biya wê nekirin, lewra ku biya wê kiribana di Tewratê de di Încîlê de Allah Teala ji wan re gotibû hûn ê îmanê bi Muhammed bênin, hûn ê îmanê bi pêxemberê min î dawiyê bênin, lê belê wa biya wê nekir. Me jî me biya Quranê me nekir. Îro em li pey qanûnê Ewropa û layîqliqê û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wa diçin. Me xwe kiriye binê NATOyê de. Em di bin emr û fermanê Ewropa û NATO û Birleşmiş Milletler de ne. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê weqalet el-yehûd wen-nesara Yehûdiya û filaha gotin Nehnu ebnaullahi gotin em weke zarwê Allah Teala ne. Wilqasîya me nêzîkî wî ne. Merteba me wilqasî nêzîkî wî ya. Yanî wê rehmê û şefqetê li me bike. Wa ahibbauhu û em mehbûbê wî ne yanî hej me dike. Yehûdiya wilo got ku em zarwê em kurê Allah Teala ne yanî em weke kurê wî ne em wilo nêzîkî wî ne wê rehmê û şefqetê li me ke. Filaha jî got em kurê Allah Teala ne em e nêzîkî wî ne wê şefqet û merhemetê li me bike. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re ê de naxwe felîma yuezîbukum bî zunûbîkum çima naxwe Allah Teala bi sebeb gunehê we ezab didê we. Heke bira hûn rast in. Ne wilo ye, hûn derewa dikin. Bel entum beşerun, hûn jî însan in. Mimmen xeleqa, hûn jî hinek însan in ji wanê ku Allah Teala wa çêkiriya. Bê çi ji wan re heye ji we re jî heye. Ew çi xêrê bikin Bê wê Allah Teala çi bidê wan e wê bidê we jî. Ew çi gunihî bikin bê Allah Teala çi bela ezab bidê serê wan e wê bidê serê we jî. Yexfiru limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ. Allah Teala kê bixwaze wî efû dike û kê jî bixwaze wî didê ezabdan. Kes nikare îhtîrazê lê bike. Welillâhi mulku's semâvâti vel ardî, Mulkiyeta asîmana û mulkiyeta erdê ji Allah re ya. Ve mâ beynehumâ û tiştê navbera erd û asîmana de jî ji Allah tenê re ne, ne ji ti kesî dî re ya. Ve îleyhîl mesîr û veger bi bal wî tenê ve ya. Ya ehlel kîtabî, Ey xwediyê kîtabê, Ehlul Kîtab, Ehlê Kîtabê, yanî Filah û Yehûdî, Qed caekum resûluna, muheqeq Resûlê me yî Muhammed ji we re hatiya, yubeyyinu lekum, Resûlê me şerîet û qanûnê dînê we ji we re dibêje, ala fetretin minel rusûlî, li ser qutbûna Resûla. Yanî piştî demeka dirêj ku Resûl nehatibûn, ev Resûlê me yî dawî Muhammed ji we re hat. Mesela di navbera Îsa pêxember û di navbera Muhammed pêxember aleyhisselatu vesselam de. 500 sal zêdetir zeman derbas bû. Di nava vî 570 salî de Resûl nehatibûn. Pêxember nehatibûn. Di vê navberê de wê dema ku pêxember qut bûbûn ev Resûlê me ji we re hat û ehkamê dînê me ji we re got. En teqûlû daw nebêjin. Ma cana min beşîrin wela nezîr. Deqene mazereta we çê nebê û nebê wela beşîrek û nezîrek ji me re nehat. Yanî yekî ku mizgîniya cenetê bidê me û yekî ku me ji agirê cehenemê bitirsênê nehatiya dawnûlo nebêjin. Feqed caakum hemû heqeq va ji we re hat beşîrun we nezîrun. A vaye beşîrek û nezîrek. Yanî pêxemberê me yê dawiyê beşîr e ji we re, mizgîniya cenetê didê bawermenda û nezîr e ji we re. Yanî yê ku îmanê newênin wa ditirsênê bi agirê cehennemê. Wallahu ala kulli şeyin qedîr, Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Yanî wextê ku Allah Teala pêxemberê xwe yê dawiyê Muhammed neşiyandbana, evan ehlul kîtaba, evan filah û yehûdiya wê roja qiyametê bigotana, Ya Rabbî ma te resûlek ji me re neşiyand, te hişyarvanek, mizgînvanek, yekî ku mizgîniya cenetê bidê me û yekî ku me ji agirê cehenemê bitirsênê, şerîetê dînê me, dînê îslamê ji me re bêjê, te kes neşiyand. Got ayetê te ji me re bixwênê, wan min pey ayetê te herin, wan bibine ji bawermenda kes nehat, wê wilo mazereta xwe çêkin. Êdî ji bo ku mazereta wa çê nebe, Allah Teala dibê min Resûlê xwe şiyand. Belê. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne, Ve iz qale Mûsa li qewmihi, wextê ku Mûsa ji qewmê xwe re got, Dema ku Mûsa pêxember ji qewmê xwe Îsraîliya re got, Ya qewmî, ey qewmê min, uzkurû bêne bîra xwe nî'metallahî aleykum, wan nî'metê Allah Teala ê li ser xwe bêne bîra xwe. Nî'metê Allah Teala bêne bîra xwe. Allah Teala gelek nî'met li we kirin. Îdî yek ji wan nî'meta çi bû? Iz ce'ele fîkum enbîyaa, di nav we de gelek nebî, gelek pêxember rakirina. Ev nîmeteke gelî Îsraîlî. Wê nîmeta Allah Teala li ser xwe bêne bîra xwe ku di nav we de gelek nebî, gelek pêxember şiyandin. We cealekum milûken û hûn kirine milûk. Hûn kirine serok û mezin. We atakum û da we ma lem yu'tî eheden minel alemîn. Tiştê ku nedabû ti kesî ji alemê dabû we. Ava nîmeta bêne bîra xwe. Ya qewmî, ey qewmê min, udxulul ardal muqeddesete, têkevne wê erda pak û paqij, elletî keteballahu lekum, ew erda ku Allah Teala emrê we pê kiriya, ferz kiriye li ser we gotiye têkevne wê erdê de, herin têkevne wê erdê de. Yanî erda Şamê. Wela terteddu ala edbarikum û bi şûn xwe ve nevegerin. Yanî ji tirsa neyar nevegerin. Herin wê erdê, têkevne wê erdê de bi neyarê Îslamê re, bi neyarê Allah Teala re herbê bikin. Ji tirsa neyar nevegerin. Yanî her ware cîhadê bikin. Vêga cîhad di dewra her pêxemberî de Allah Teala ferz kiribû divê ku misilman bi kafira re bi neyarê Allah Teala re herbê bikin. Ve atakum ma lem yu'ti ehade minel alemin. Tişta ku nedabû ti kesî ji alemê dabû we û tê kevne wê erda paqij da, ewa ku Allah Teala ji we re nivîsandî yanî emrê we pê kiriya. Wela terteddu ala adbarikum û bi şûn xwe ve nevegerin yanî baz nedin ji tirsa neyar, fetenqelîbû xasirîn ku hûn vegerin yanî hûn ji tirsa neyar hûn dev ji cîhadê berdin û nekevin bajarê Şamê de welat axa Şamê de hûn wê dirê ji destê kafira dernexin hûn ê bixisirin. Naxwe em ji vê dirê em mislimanê niha jî divê ku em ders û îbretekê bigirin. Ku em jî em ji kafira xwe bitirsênin û em bi kafira re cîhadê nekin û em dev ji cîhadê berdin em ê di xisarê de bin. Ma niha ne wilo ye ev sed sal zêdetir a mislimana dev ji hakimiyeta îslamê Quranê berdaye. Kafir kirine serok û mezinê xwe. Bi kafiran re herb û cîhadê nakin. Qanûnê Ewropayê û kafira layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya xwe wan anîne nav xwe de û xwe kirine binê NATO û Birleşmiş Milletler û NATOyê de û Ewropayê de qanûn û nîzamê wan li xwe îmze kirine, wan kirine serok û mezin ji xwe re û dev ji cîhadê berdane heta ayetê cîhadê ji xwe behs nakin. Newêrin. Divê deqene kafir aciz nebin, ayetê cîhadê jî veşartine. Behsa cîhadê nakin, behsa got dibê kafira nekine serok û mezinê xwe. Êdî ha lomanê em ed xisarê de ne. Qalû gotin van Îsraîliya, Goya Mûsa, inne fîha qewmen cebbarîna. Got wê axa paqij de yanî li wî welatî, li welatê Şamê got qewmekî zalim hene. Ve inna len nedxuleha em jî nakevine wî welatî de heta yexrucu minha heta ku jê der nekevin em naçinê de. Qewmekî zalim di wir de ye bila jê derkeve em ê çin. Fe in yexrucu minha eger ev ê zalim jê derkevin fe inna daxilûna em ê hingî têkevine bajêr de. Bila derkevin em ê ji nû çin. Min çi ehmeq in. Çi eks û înada wa ye, çi pîs in. Ma ê ji ber xwe derkevin. Ê win hin bara herbê bikin da derkevin. Qewmê wî wilo cewaba wî da. Meza Allah Teala emir kir, goya Mûsa ji wa re bêje bila têkevine wî bajarî da. Ew qewmê zalim bila bi wa re mucadelê bikin. Qewet û mezinatiyê ji destê wa kafira derxin. Malûm e ku qewet di destê kafira de bê, îllah wê zerar jê çêbê. Weke îro meze sîlahê giran, çekê giran, ekonomî, eskerî, siyasî, qewet ji bo ku destê kafira de, destê NATO, Amerîka û Îsraîl û va dewletê Ewropayê de ya di destê kafira de ji bo ku qewet destê wa de tu dimêzênî her tim Wê herba derxin. Miletê mezlûm wê perçiqênin. Wê herin her carê li welatekî mislimana herbê derxin. Wê bakine vaqa dewletê diye Rojhilata Navîn yê bê heydê we ne arî ma. Got serokê wa dewleta ne hevalê wa bana arî wa nedikirin. Êdî qala Gotin ji vî qewmê Mûsa re Recewlanî deheb zilama got, Mînellezîne ji wayê ku yexafûne ku ji Allah Teala ditirsiyan, ji muxalefeta emrê Allah Teala ditirsiyan. Di heba ji wa re got, En'amallahu aleyhima Allah Teala jî nî'meta xwe li va her dua kiribû. Got, Udxulû aleyhimil baba Di deriyê bajêr re têkevin nav wan bajaran, ji wan netirsin. Fe îza dexeltumûhû, wetê ku hûn têkevine bajêr de, fe înnekum xalîbûn, muheqeq hûn ê bi ser kevin, hûn ê xelebetiyê bi dest bêxin. We alallahî fetewekkelû, li ser Allah tenê tewekkulê bikin, în kuntum mu'minîn, eger hûn bawermend bin. Vêga ewil Mûsa ji wan re got ku têkevine vî bajarî de. Allah Teala emrê we kiriya ku hûn herin bikevine vî bajarî de. Wan jî got ku wela qewmekî zalim tê de ya. Got em naçin. Heta ew dernekevin em nakevine bajêr de. Em ji wan ditirsin. Allah Teala got netirsin. Wextê ku hûn vegerin, hûn baz bidin, hûn bi şûn xwe ve vegerin hûn ê bikevine xisarê de. Got na wela got em naçin. Êdî deheb zilam ê ku ji Allah Teala ditirsiyan û Allah Teala nîmet li wan kiribû, got heyra got têkevine bajêr de hûn ê bi ser kevin. Tewa heger hûn bawermend bin tewekiliya xwe berdin ser Allah Teala. Mezin ha niha jî wilo ye. Ya û hingî ê di wî bajarê Şamê de însanna hingî bi qewet bûn. Ji Benû Îsraîliya maddî qeweta wa zêdetir bû. Sîlahê wa, hêjmara wa bêçiya zêdetir bû. Êdî Allah Teala got herin bi wan re herbê bikin, tewekula xwe bende ser Allah Teala hûn ê bi ser kevin. Naxwe niha jî got Misliman, got Misliman bi rastî jî li kîtaba xwe vegerin, Quranê di nav xwe de bikine hakim welew sîlahê wan nebin jî. Bila ji binê NATO derkevin, kafira, yehûdiya filan nekine serok û mezinê xwe û bila Ne bi çifta. û keleşkopa bê, bila ne got bi dar û kopala jî bê, bi qasî bê çi qewetê wa heya bila bixebitênin û bi kafira re cîhadê bikin, wê Allah Teala xelebetiyê mislimana li ser va kafira û sîlahê wa nukleer û sîlahê wa kimyewî wê Allah Teala zaferê wê li ser destê mislimana wê çêbike. Yanî digel ku îro kafir bi qeweta xwe bi sîlahê xwe erê ji mislimana zêdetir in jî. Lê ku misliman heqîqî misliman bin bê em we qebûl nakin. Em ê ji binê natwa we derkevin û em qanûnê we qebûl nakin. Em ê qanûnê Allah Teala di nav xwe de bikine hakim. Ew hingî wê dîsa Allah Teala zaferê bidê. Di tarîxê de tiştê wilo zehf çêbûna. Gelek cemaetê hindik bi izna Allah Teala xelebetî li wa cimetê xurt kirina. Di dewra her pêxemberî de û di dewra pêxember aleyhîsselatu weselam de jî wilo çêbûbû. Wî wextê ku eshabiyê pêxember gezek nan nedidîtin ku bixwin, embargo li ser wa bû û wê kêlîka ku li Medînê hatibûne hepiskirin û xendeq kolan û yekîtiya kafira ê wî wextî gelek dewletê kafira li ser misilmanan yekîtiya we xwe çêkiribûn, di wî wextî de Pêxember aleyhîsselatu weselam mizgînî da wa ku împaratora Romayê û împaratora Sasan ya Faris wê ji we re fetih bibe. Hê dewra Mekkeyê de jî ev mizgînî dida wana. Û eynî wilo jî çêbû piştî wefata Pêxember aleyhîsselatu weselam re. Ewan ashabiyê ku şivan bûn, ewan ashabiyê ku ti eğîtîma wa herbê tune jî bû, ewan ashabiyê Pêxember aleyhîsselatu weselam ku berê şivan û gavan bûn, gezek nan nebû ku bixwin. Allah Teala di dewra xelîfetîtiya Ebû Bekir û Umer û Usman de wilo çêkir ku çûn ketina sarayê Romayê de û sarayê împaratora Sasan de. û sarayê wa dane erdê û bazinê bazinê go mezinê Romayê û Farisê dikine destê xwe de wa feqîrê eshabîya ew bazin bi dest xistin û kirine destê xwe de û ew împarator ji wa re fetih bûn. A îro jî di dinyayê de împaratorê mezin ê go bi eskerî, bi sîlahî, bi siyasî, bi ekonomî xwerta navê bi Amerîka, Îsraîl, Rûsya, Ewropa, Îngiltere, Fransa erê sîlahê wa zehf in lê go misliman misliman bin, heqîqî misliman bin ha! Ji binê NATOyê derkevin, layîqliq û demokrasî û komûnîzmiya wa bavêjin û vê Quranê bikine anayasa ji xwe re. Yehûdî û filaha nekine serok û mezinê xwe, wê dîsa wê zora bi izna Allah Teala wê zora va kîmyesalê wan û va atomê wan û va nukleer sîlahê wa wê bibin. Bi izna Allah Teala. Belê gelê temaşevana em ê vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Axiru da'wana enilhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesna ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.